جنازه علی خامنه‌ای کو بتایبەت پشتی ێریشên ئەمریکا و ئیسرائیل ku li ser Îranê pêşketin 28 Sibata 2026 şûn de di van êrişan de jiyana xwe ji dest dabû. Niha jî merasîmê wî tê li darxistin ev 5 roj e destpêkiribûn derbasî Iraqê kiriye Iraqê hatiye kirin. Li aliyê Iraqê bi taybet li bajarê Necef ku ev merasîma tê li darxistin nêzî 2 milyon kes tevlî vê merasîmê dibin wisa tê ragihandin. Di heman demê de jî gelek rayedar ji makamên Iraqê ve amade ne di vê merasîmê de ku niha li ser ekranê jî me zindî ji we re anî. Em derbasî dosyaya xwe din bivin me dosyayek derbarê merasîma Alî Xameneî de amade kiribû ku doh li Îranê jî em merasîm berdewam dikir sibê wê bivin bajarê Meşhed em vê dosyaya xwe mêze bikin. Cenazeyê rêberê bilind ê Îranê Ayetullah Alî Xameneî piştî merasîmên cenazeyê yên li Îranê gihişt bajarê Necefê yê Iraqê. Serokvezîrê Iraqê Elî Zeydî û berpirsên payê bilind ên Iraqê li balafirgeha navneteweya Necefê cenaze wergirtin. Serokê Îranê Mesûd Pezeshkiyan jî ji bo beşdarbûna merasîman gihişt Necefê. Rayedarên Iraqê û kesayetên oliyên Şîa beşdarî pêşwaziya fermiya li balafirgehê bûn berî ku cenaze bi merasîmeke mezin di nava bajêr de were veguhestin. Vê sibehê jî cenazeyê Alî Xameneî veguhestin kolanên vî bajarê Iraqê. Gelê Iraqê îro beşdarî merasîma cenazeyê Alî Xameneî li Necefê bûn û ji saetên serê sibehê ve gihişt cihên diyar kirî. Di merasîmê de Iraqîyan soz û pabendbûna xwe bi prensîbên Xameneî re ji nû ve piştrast kirin. Girseyên Iraqî ji bo merasîma cenazeyê ber bi Necefê ve herikîn. Beşdarên merasîma cenazeyê li Necefê ji pira Kûfe ber bi goristana pîroz a İmam Elî ve çûn. Merasîmên cenazeyê ji bo Xameneî ji roja înê li Tehranê dest pê kirin. Piştre merasîm ber bi bajarê Qûmê ve çû ku wekî navenda oliya Şîa tê naskirin. Rayedarên Iraqê berî hatina cenazeyê Alî Xameneî li dora Necefê tedbîrên ewlehiyê zêde kirin ji ber ku hejmareke mezin ji şîneyan ji seranserê Iraqê û welatê cîran ber bi bajêr ve kom bûn. Biryar e ku merasîm ber bi Kerbelayê ve bidome, piştre wê cenaze ber bi bajarê Meşhed ê Îranê ve bê veguhestin.